هر چار فرماندارên YPG bêtir ji 10 salan şerê Daişê kiriye û heta radeya çend caran birîndar bûne û parçe jî ji laşê xwe winda kirine. Lê di dawiyê de roja sêyê tebaxa 2023 bi êrişeke esmanî ya Tirkiyaya dagirker li gundewarên Qamişloyê şehîd bûn. Ew jî ketin vê goristanê ku bi hezaran mîna wan mohra xwe li binketina terorîstên Daişê xistiye. Lewra malbatên wan serwextin ku Tirkiya tola binketina Daişê hiltîne. Diyar şerê Daişê hema piştî salê 2011 Daeş dema hat serniga û ev bajar dagir kirin. Diyar Serê Kaniyê, Reqa, Minbic, Dêrzor hemû hemleyên gotkaribêj heta Şengalê çû cihê xwe di nava hemû şerat girt û gelek cara diyar bi roja agahiyê me jê qut bû lê dîs li me vegeriya û digot ez hemû zê şer bikim heta dawî. Havali Aram yani ابن اول جار شهيد كذا اف سي جارات دسبيكي ده 2015 دا ديسا قد جلاشي خدابون في داج ملتي كردرة 2018 ديسا جاني خدابوت قتل جاني خدابو ديسا فداي ملتي خو وديسا بردوام ذكر يعني جسري صاليفه بيتر جسد وبيست كسان ji şervan û sivîlên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di encama van êrîşan de şehîd bûne. Lewra di vê bûyera dawiyê de bi 10 hezarên xelkê Rojavayê Kurdistanê bîra werin ku Tirkiyaya dagirker bi rêya sîxurên xwe zarokê wan dike armanc. Tiştê ku em bêjin wek goşê diyar dawiya xeftina xwe de digot ku ez şehîd ketim ser gora em deynên ji bîrkirin îxanete. Em jî dibêjin bimre îxanet ji ber got ser destê xayîna hatin şehîd xistin, li ser destên kesên xwefiroş hatin şehîd xistin, lê bira baş zanîbin, ji bo hinek pere gobxweşî jiyan bikin, wê newlobe, wê bi mirinê jiyan bikin, wê ji bo nava cehennem bi ev jiyan. Ji serê tîrmehê Tirkiyaya dagirker 11 êrîş pêk anîne û tê de 12 şervan, endamekê asayîşê û sivîlek şehîd bûne. Ev zêdebûna êrîşan jî rastî bêdengî û bêxemiya hêzên Amerîka û Rûsyayê tê. Lewra xelkê li bin vî konî kîneka mezin ji wan dikişîne.